Diya şehîd Heqî û diya şehîd Bahoz. Ez silavê xwe cemîê hevalê ehlê şehîda dikim û lê hevalê birîndara şefayê ji wan re dişênim yê serê kahniyê û yê yê girê spî û yê timamê ku di vî şerî de birîndar bûn. Ez silavê me ji wan re hene û em serkeftinê ji wan re dixwazin û îşallah ku ev te'b neçe bi avê de û ev te'b li me vegerihê û ev qehr herê îşallah. Û em em Erdogan şermezar dikin û em çika em xezeba Xwedê lê dikin ku ev tê ti dewa wî li me nîne. Em dewleta xwe ne, em ser axa xwe ne, em Sûrî ne û ew Tirkiye. Ew tê vê zilmê li me dike. Em hêvî ji Xwedê dikin ku Xwedê Teala vê zilmê jê re nehêlî û ev zilm îşallah dom nake ku serê wî weke yê Saddam bikeve şenqê de û em bibînin. Izna Xwedê. Navê min Zehra Ehmed, gundê Etbê. Em li gundê Hidûdî ne. Qesîfe têne me, hawî têne me. Xwe em ji xwe naqirin, em baxa xwe ve girêdayî ne, em dev şehîdê xwe naqirin û heta ku serê me jî tê de herê em naçin. Û heta nuqteya dawî em li pey serokê xwe ne û em li pey vê şopa xwe ne û me teedel kesî nekiriye. Her ew têne ser axa me, her ew tên şerê me dikin. Em ne şer digerin. Em li xweşiyê, li aramiyê digerin. Erdogan bela xwe ji me navekin. Yanî her carekê hicûmê tê me em ser axa xwe baz nadin. Em dimî got vî alî me dikevê, li vî alî me dikevê bes em ji axa xwe naqerin. Em hazir in ji hemû tiştî re û em ê di nav axa xwe de bin heta nuqta talî û em amade ne ji hemû tiştî re. Em hazir in. Xwe ve bi zarokê xwe ve. Û Erdogan tu teleba çi li me dike? Em nav axa xwe de ne, em li cihê xwe ne, em li cihê xwe naqerin. Em gundê Etbê ne, neqebê ne, dêrna Eqlûnga û dêrna Axê de ne. Yanî li her du aliyê me ketin ji her du aliyê me ve bazdan. Yanî ne bi hemdê xwe bazdan cihê xwe berdan, careke dî cihê xwe vegerihan, em ji axa xwe naqerin. Îro em pê ve girêdayî ne heta îro me nem ji îro pê de jî jê naqerin. Ez serkeftinê ji wan dixwazim. Allah em hêvî ji Xwedê dikîn ku em serkeftinê ji vî miletî re dixwazîn, em kevna welatê xwe em bistênîn û em em ê înşallah bi ser kevin û înşallah wê wê serkeftin ya me bê ya miletê Kurd bê va camêrê ku şehîdan te'b dîtin û rezîlî dîtin û talan bûn înşallah wê serkeftin ya wa bê wê înşallah ev camêrê li welatê xwe vegerîn û li miletê xwe vegerîn û Ew te'ba wa bi avê de naçê. Ew gotî hidûd li pişt me ye û em mala xwe de ne û em kar û bara xwe dikin û em şixulê xwe dikin û em hesaba jê nakin û û em di xanîkê xwe de ne û em mirtah in û. Rewşan tê de em qebûl nakin ino Tirk werin werin ser erdê me. Yan jî nehêlin ku em erdê xwe biçênin. Yanî yek newêrê herê pişta vî girê me. Çi di vir de heye? Ava û curava û tiştekî tune ye. Em êvara li ber xwe dimînin, em nizanin çi çêbî. Rûsya tê, Amerîka tê, Tirk tên, kî tên, em dev ji erdê xwe neqin, em ji vî gundî naçin. Ev gundê Etbê ye. Gundê Etbê. Weka însanekî xwe dibînim, însanekî xedemî ji gundê xwe re, xidmeta gundê xwe dikim. Em dixwazin em bi hevdû ve girêdin. Em destê xwe bidine hev. Em yekîtîkê çêkin. Em însanê li hevdu vegerênin. Yanî bila lê eyb e bes e eyb e. Eyb e. Heta kengî kurd har wê mîne razayî. Divê hinekî em şiyar bin. Bes e. Yanî hinekî hûn diteebin û em diteebin. Ne destê xwe bidine hevdu. Alîkariya hevdu bikin. Hûn her li ku dê va tişta bêjine hevdu belkî înşeallahu teala em tirko bişkênin. Yanî tirko çi ye, çi bela wê ji me re heye? Çi bela xwe daye me? Serê kaniyê li ku dê, dêrika dêrika hemku li ku dê. Ber avê li ku dê, qasa panî û dêrina axê li ku dê. Dêrina qulînga û kelhesenek li ku dê. Ev çi ye tolê hidûd halo ji me re girtin. Berê digotin dinya dergeh e. Wellahî ev rast e. Eva dergeh me bi çavê xwe diyê nemirin. Bavê me û diya me Xwedê bi ecnebîtî bi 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 xercqêda sor mirin yanî heta hewî jî nedîtin. Me ew jî ser xwe qebûl kir. Ereba hat erdê me tima birin me ew jî ser xwe qebûl kir. Yanî. Di erdê me de, di welatê me de, di wetanê me de têra me nekir, Tirka jî hatiye cegirtin ser me. Yanî em gelekî hewara xwe digihên nava insanê Amerîka, Rûsya, Ferensa bê, elmuhim kî bê. Ev insanê wilo xwert ew karin ne hevdû. Em dixwazin vê meseleyê ser me rakin. Besa. Besa kuştin, alem tev penaber bû, çola ketin, yê qesban wa xist, yê hatin kuştin, zarok daymen dê dê ser zarokê xwe digihîn. Em li televîzyona dibînin, em em di Twittera nizam çi de nizam çi de dibînin. Wallahi de nema bizanin behsa çi bikin behsa çi nekin. Ev halê me ya. Halê me Kurda ya. Wallahi Kurdê bi ser kevin. Û qesem billah mizgînî min wego Kurdê bi ser kevin. Na na wê bi ser kevin. Ne bavê tayar û ne bavê kê. Po wê bi ser kevin. Zor spasiya wan dikin. Wan vê dilekî xweş û li cem hene û em jî zor spasiya radya ser dikin. Û silav û hurmet ji we re, silav û rêz ji we re.